Temaşevanên birêz li ser êrîşên esmanî yên Tirkiyê bo ser Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê her wiha dawîn biryara Encûmena Ewlehiya Netewî ya Tirkiyê radiwestin li gel mêvanê me birêz Goman Husên endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî gotobêj dikin. Birêz Goman hevdema te baş be destpêkê de eger bizanibin şiroveya te xwendina te li ser biryara Encûmena Ewlehiya Netewî ya Tirkiyê bi serpiriştiya Erdogan ku hate lidarxistin tu çawa şirove dike? Belê. Spas bo vexwendinê, spas bo karmendê we. Yanî ev biryara ku aniha di wê komcivîna herî mezin a Tirkiyê de hatiye standin ku operasyonê berdewam bikin û rên yaseyî û siyasî jî li pêşiya Reîsê Tirkiye Erdogan vekin û biryarek bibe bi awakî fermî di asta seranserî Tirkiye de. Yanî di baweriya min de Tirkiye di vê di vê qonaxa anha de piştî ku helwesta Amerîkî hate diyarkirin wê nikaribe bi awayekî di riya bejêre bi awayekî berfireh derbasî va deverê ku destnîşan dike ber yanî lempa kesk Amerîkî jê re vê neketiye û Rûs û Îranî jî çi qeysî hewl bidin Rûmê yanî dijberiya berjewendiyê way ne weke hev di Sûriya de, lê di baweriya min de wê nikaribin wê derfetê ji Tirkiye re vekin, belkî heta asteka dîtir Tirkiye bixwaze di warê re yanî balafira de yanî devernê wa bunya tehtî bê yan ew destnîşan dikin ku girêdayî bi yanî hêzên Qesedê ve ê ku tê de berbiçav in Bi nisbet wana lê di baweriya min de ew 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 biryar yanî wê di vê qonaxê de raweste û wê Tirkî nikaribe derbasî bi awakî bej yanî Yanî li gora bejayî bi axaftina ew te piştî biryara Encûmena Ewlehiya Netewî ya Tirkiyê êdî em dikarin bêjin Tirkiye bi biryara xwe biryara encamdana operasyona xwe ya bejayî li ser Rojavayê Kurdistanê paş xist. Nikare encam bide, bi taybet piştî dawîn helwêsta Amerîka. Yanî ewa bi biryara xwe daye, ji biryara xwe venagerin. Lê piştî biryara Emrîkî, piştî helwesta Emrîkî di baweriya min de ew ê nikaribin wê biryarê cîbicî bikin. Ji ber ew nikarin, yanî Tirkiye di vê qonaxê de çi qeysî nêzîkbûna xwe bi Rûsa re diyar bike û bi fişarê li ser û bi awakî gelkî pragmatî bilind jî bi Emerîkiya û NATO re bidê û bistênê wê lê nikaribe wê gavê bavêjê li dijî helwesta Emerîkî. Bi xwest ez vê bibêjim. Baş birêz Goman, te te behsa helwêsta Emerîka kir û ya doh ya Pentagon ji xwe Pentagonê jî hoşdarî da Tirkiyê li ser encamdana operasyona bejayî eger Tirkiye operasyona xwe encam bide. Eger em li ser helwêsta Rûsya jî bisekinin, Tu çawa dinirxîne helwêsta Rûsya di vê derbarê de? Belê anha helwesta Tirkî bi nisbet Rûsya gelekî giring e. Xaseten Rûsya anha di şerekî li hember Okranya ye û gelek dever dikarin jê re vekin û çiqasî nakokî di navbera Tirka û Amerîkîya de çê bibin, Rûs wê hewl bidin ku ji xwe re qezinc û fêdê tê de bikin. Lê gelo yanî wê Tirk jî yanî tedhiyê bi her tiştî bikin ji bo xatirê ku pêşerojê de Ak Partî ya Erdogan tenê bibê lê ji ber ev karê ku anha têne kirin hemû girêdayî ye berdewam berdewamiya hilbijartinên nû yê tên. Yanî mixabin merevê bêjê tesdîra ezematê xwe yî hundirûyî ser hesabê xwîna miletekî dîtir li derveyî sînorê wan e, cihê mixabiniyê ye gava ku dewletek cîran yanî nakokiyê xwe bi partiyeka ji welatê wêna wek Partiya Karkerê Kurdistanê bikişînin saha Kurdê Sûrî û û pêşeroja Kurdê Sûrî û hisabatê xwe bi hevdû re tesfiye bikin. Ew e cihê mixabiniya her du aliya ye. Gava ku Tirkî wek dewletek cîran û xwedîhêz û mezin tê bi vî awayê hanê berjewendiyê xwe diparêzê li ser hesabê mafê gelê Kurdê Sûrî. Birêz Goman, yanî ji xwe tevî helwestên welatên zilhêz bi taybetî Amerîka û Rûsya ku ew hatine ser hêlê û nerazîbûna xwe li ser encamdana operasyona bejayî nîşan dane û hişdarî dane Tirkiye û glopa kesk. nedane Tirkiyê heta ku operasyona xwe encam bide. Eger em bên li ser sedemên sereke yên rojdbûna Tirkiyê li ser encamdana vê operasyonê bisekinin, çi ne gelo ew sedemên sereke yên Tirkiyê? Yanî sedemê sereke yê Tirkiya em bi zelalî ew etmanê wê dîrokî jî hene di baweriya min de weke ku gelek ji lêkolînvana jî vê amaje pê dikin. Lê a herî girîng ino Tirkiya metirsîneka wê ya mezin ji doza kurdî heye çi li nav Kurdistana Tirkiya bê û çi li derbarî mafê gelê kurd ê Sûriya bê. Ew metirsiya hanê bi zerîa ino wela şerê terorê dike û pkk jî di Sûriya de wî muberrirî didixine destê Tirkiya de û ew di wê encamê de miletê kurd ê Sûrî Derîbê didê û pêşeroja wî na dikevê di metirsiyê de. Yanî a herî giring ev e di baweriya min de. Heke ne ew bana îro opozisyona Sûrî di destê Tirkiya de ye, sînorekî berfireh di destê Tirkiya de ye, ti metirsiyê Sûriya li ser Tirkan nînin, berûva jî wê hene yanî. Sûriya gelek fêde da Tirka. Çima wê bi vî awayî va deverê hanê tenê heger wa ba, me heyvî dikir ku Tirkî berovajiyê ku tiştê pkk di Sûriya de û deverê Kurdî de dikir daba xuyakirin û diyar kirbana, bihişta ku ew itminan çêbûbana ino Tirkî dixwazê ji bo berjewendiyê Sûrî û aramiya Sûrî û yekîtiya xaka Sûrî weke ku dibêjin biparêzê va operasyonê yanî mixabin her du hêz sabatê xwe sabatê xwe tesfiye dikin li ser hesabê Kurdê Sûrî pêşeroja Sûriya tevayî. Baş yanî hevdemê operasyona Mexle bi Seyf ya Tirkî li ser Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê niha Rûsya di vê demê de Hewl dide ku civînek di navbera rejîma Serokê Rejîma Sûriyê Beşar El Esed û Serok Komarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan bi xwe de were encamdan. Yanî armanca Rûsya ji vê yekê çi ye û çi ji rova jê re tê kirin ji vê hewla Rûsya re? Belê, di baweriya min de ew fişareke li ser Qesedê dike. Ji ber ew têkiliyê wan a bi Qesedê re yek ji wan sênaryohatê ku Li ser wana da yanî danîne ser masa wana, divê bibin şirîkê wayî petrolê, divê rijêm werê wê sînorê wê wa deverê hanê dagirê, divê xwe bispêrine rijîmê, bibin parçe ji ji rijîma Sûrî bi tevayiya xwe bê şert û merc yanî bê ku ti şirûtê destpêk pêşende li ser masê deynin. Rûs vê dixwazin. Rûs gava ku Qesedê vêya hanê ji Rûsa re pêk neynê a a dîtir karê deynê ser tawlê bi û wê wî karî bike ku her du seroka û berê Tirk yanî hikûmeta Tirkî, serokê Tirkî ev tiştê hanê diyar kirine ne cara pêşî ye. Belkî ne di radeya reîsê dewletê de bû lê Wezîrê Xariciyê jî amaje pê kiriye û xêrî wîna jî amaje pê kirine. Baweriya min de ew pê îmtîsasa berjewendî yan programê muarada Erdogan di hundirê Tirkiya de jî bi wê gavê îstîbaqî ye bi nisbet wîna ji bo xatirê ku gavekî li pêş bavêje. Baş ye, niha te amaje pê kir te ku Wezîrê Derve yê Tirkiyê hem jî Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan beriya niha Gotiba û dûr nabîne ku di pêşerojê de li gel yan jî hevdîtinekê li gel Beşar El Esed de encam bide. Yanî eger em îhtîmalekê deynin egerekê, eger civîn di navbera Erdogan û Beşar El Esed de çêbibe were lidarxistin, di wê demê de wê çi guhertin devkêşa siyasî li deverê wê dirust bibe gelo? Baweriya min de gelek guhertinê mezin wê çêbibin lê hêzin hene nêzîkî Sûriya ne nêzîkî Tirkan e ji ê Sûriye hema her wê ne belaş bê ev dîtina hanê û ne berjewendiyê Tirkiya tenê tê de ne hinek hêz hene girêdayî Tirkiya ve ne berjewendiyê Tirkan cem wana pêk tin wê hew bidê bi tîcayekî de ku karibê wa bikê şirîke ku bi ajo bi aliyê inû va çareseriya Sûriyî diçê serî û ew jî bikeve di wê rêza Golestana de pêk tê. Lê hêviya me ew e ku Sûrî bi tevayiya xwe li ku derê bibin, xwe ji bin siha biryarê navnetewî nederxin û hewl bidin girêdana wa bimîne biryarê Umem Mutehîdê ve û girêdayî bin biryarê yanî bi karê ku li Cinêvê Baş, tê kirin. te behsa vê xalê kir, yanî wê bi çi rengî ev nêzîkbûna di navbera Tirkiye û rejîma Esedê wê bandorê li ser çareserkirina krîza Sûriyê bike, bi taybetî biryarên girêdayî Sûriyê, biryarên navdewletî yên derbarî Sûriyê, wê bi çi rengî wê bandorê bike gelo? Wê ew bandor çi be? Bi awakî gel. Wê bi awakî gelkî hêsan îro biryara opozisyona Sûriya fermî a ku resen îtîbar dibe piştî ku gelek dewleta destnîşan kirin û ew dîtin nûnertiya pêşeroja Sûriya dikin karin yanî muarada Sûriya resmî îtîbar dibe gava ku ew muarada hanê xwe yanî mutemahî ye bi biryara Tirkî ve ez nabêjim girêdayî ye pêlê mutemahî ye bi biryara Tirkî ve. Gava ku ew na herê emze bike, tiştê ku Tirk bixwazin wê herê serî. Baş, wekû Kurd birêz goman dawîn pirsyar, ev nêzîkbûn wê bi çi rengî bandorê li Kurdan, Kurdên Rojavayê Kurdistanê û doza Kurdî wê bike gelo? Wê gelekî bike, lê ez vê pirsê dikim û ez hêvî dikim biraderê me yî Qesedin, Meseda, Îdara Zakiya hinekî lêvegerekî ji xwe re çêkin, yekrêziya Kurdê Sûrî Wê bê gavek ji bo pêşeroja Sûrî û jî ji bo parastina miletê Kurd wî muberrirî divê bi du awaya ji destê Tirka derxin. Yek bidin diyarkirin tiştî wa û pkk bi hev re nîne, di du yanî tenazulata bikin ji bo ku Encumena Kurdî û û ewna karibin şirîkatîkî bi hev re bikin û rê bidin pêşmergê roj werin wê devera hanê dagirin di deverê kurdî de nehêlin ku kesekî dîtir biyanî were derbas bibe û doza kurda paş bikeve. Belê zor spas ji boy endamê Mekteba Siyasiya Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî birêz Goman Hisên îro tu mêvanê me bû zor spas li ser amadebûna te û li ser axaftinên te.